Wezîrê Derve yê rejîma Esed Welîd El Muelim di hevdîtinekî de ligel Wezîrê Derve yê welatê Çînê Wang Yê li Pekînê ragihand ku dive tekezî li ser hewlên navdewletî ji bo rûberûbûna terorê li Sûriyê bê kirin ta çareseriya siyasî li Sûriyê bê bicîkirin û ji aliyê xwe ve Wezîrê Çînê Wang Yê ragihand ku welatê wî amade ye hewl û alîkariyan ji bo rejîma Esed bide ta ku rêxistinên teror li Sûriyê bên têkbirin û her li ser vê mijarê Wang Yê serbar kir ku welatê Çînê bi alîkariya rejîma Esed alîkariya rastiyê û mafê gelan dike û ew axaftin wekû tê diyarkirin piştevaniyeke zindî ye ji rejîma Esed re. Tê zanîn ku welatê Çînê û Rûsya di destpêka krîza Sûrî de mafê vîtoyê di berjewendiya rejîma Esed de bi kar anîbûn û niha jî piştevaniya xwe jê re nû dikin. Bi taybetî piştî ku rêxistina Daiş ya teror li Sûriye û Iraqê derket û rejîma Esed jî li ber çavê Encûmena Navdewletî bûye yek ji wan aliyên ku şerê terorê dikin û di encam de çarenivîsa Esed ji aliyê hêzên navdewletî ve di civîna Viennayê û New Yorkê de bûye xaleke lawekî û dibe ku Esed ji tawanên xwe yê cengî bê qurtalkirin li gor ku çavdêrên navdewletî dibêjin. Her li ser mijara rûberûbûna terorê li Sûriyê, Wezîrê Derve yê Rûsyê Sergey Lavrov ragihand ku welatê wî berpirs e di ber dirustkirina hevpeymaneke navdewletî di bin serberiştiya Netewên Yekgirtî de ta ku şerê terorê li Sûriyê bê kirin.